Her çende pitir ji salekê burdumana firokên Tirkiye bo ser gundên nahiya Dînartê berdewamî heye û tanoke jî zerer û ziyanên mezin gihandîne welatî û cotyaran û pitiriya berhemên wan ji nav çûne û dibêjin di niha de van burdumanan metirsî bo ser xelkê senterê nahiya Dînartê jî dirûst kiriye. Em xelkê devera Zêbariyetî rastî ev e maweyê salekê ev burduman tête kirin şilayê balafirên Tirkiya ve me xizmkarê heye li wêrê wekî devera Şehê ye û Çemşiritê ye û Kafiya ye. Heta vê dîmayê xizmekê me yanî mala xwe îna ye ve helwêrê mala xwe tiştê xwe rakirî û rez û baxê wa li wêrê gelek kesê neşên mêşê xwe hingivînê li wêrê pêlin û heta bo çûna wan jêkirina wan kartêkirineka mezin li ser jiyara wa kirî hingî zanin Kurdistan ya qeyraneka mezin de dijîtin cotyarê me baxevanê me çavê wî wî berovbûmê ku ew bi xwe bînîtin jiyara xwe rive betin. Zor zerareka lê day. Çi birexê ajalê ve çerexê suruştî ve tiştek nehêla yanî hin alemê hey baxê li wêrê hey neşin biçin ke simoqê ev qeyron alem pêwîstî simoqo ye simoqî lê sotin. Ev çend roja agir rexê henê ve kesek niye vemiriye kesek niye bide sexet ev bû berdayê. Ha haçiya firoke hat lê da. Ewa saleke burdumana Tirkiya ser devera me dête kirin û çi eyş bû xelkê devera nehlê nehêlayne. Çinkî razê towan tiştê wan xir derame towanê ser çiyayê. Simaqê towan tiştê towan xir wesayê sotînin. Kes neşid biçîte tiştê biçîte çiyayê bixwe tiştê xwe yan jî nav birincê yan jî biçîte simaqê. Simaqa wan hemî hatiye sotandin û teqrîben çar mala jî li ber doye berî sê çar mala sê çar rojek e û 15 20 heywan jî hatine kuştin feqîra ev çend e dawa hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ev tişte bête çareserkirin. Akinciyên van gundan radigihînin, pêdivî ba hikûmeta herêmê çareseriyek ji bo van burdumanan kiriba, çunkî roj bi roj rewşa jiyana xelkê van gundan bi zehmetir dikevît û tanoke jî ew nehatine qerebûkirin li ser wan ziyanên burdumanên firokên Tirkiye û dibêjin tanoke jî aliyên berpirs seredana wan nekirîne. Dilbirîn Xazî, Kurd Sat News, gundên ser bi nahya Dînarte.